Li jêr çavdêriya Pertûkxaneya Bedirxaniyan ya Duhokê ahenga rêzlêînan û imzekirina pertûka Zewreq Xilcat Leyl ya wêjevanê Kurd Lawkê Hacî li Senterê Pêşmerge yê Rewşenbîrî li Duhokê birêve çû. Îro ev çalakiya han bi rêka pirtûkana Bedirxaniyan hatiye çêkirin. Ji bo îmzekirina pirtûka min ya bi navê Zewreq û Xelecatên Welleyl. Pirtûk bi zimanê erebî ye. Du sê renga bi xwe ve vedigire, rengê siyasî ye, her wiha yê civakî, her wiha yê evînî, her wiha yê netewî. Ev pirtûka han me bi zimanê erebî çap kiriye da em karibin bêtir dengê xwe bigihînin neteweke dî jî, nas bikin ka êşa me çi ye, derdê me çi ye, daxwaza me çi ye, xewnê me çi ye û bi taybet jî di gelek wêneyên ên helbestên ku min nivîsandine rewşa Kurd di Rojavayê Kurdistanê û her wiha rewşa ku tevgera Kurdî ku tê de ye û bo çi bi vî rengê han rewşa Kurdî gihîştiye vê badoxê ku tê de ye.